Gelî guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM, hûn hemî bi xêr hatin ser sera Sirçava. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di rêya weşana me ya zindî re hûn li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya me mijarên ziman li gel min ez Berzo Mehmûd im dest pê dibe. Careke din dem baş xeleka me ya mijara xeleka me ya vê heftiyê li ser rêzimanên destpêkê di zimanê kurdî de. Bi rastî rêziman wek hûn tev dizanin yanî roleke giring di zimannasiyê de dibînê. Ji ber ku rêziman awa ya ku yanî wek dibê rê vedike ji bo nivîsîna ziman. Rêzimanên destpêkê ji xwe yên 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 bi zimanên biyanî Karzonî yekî îtalî bû ewîna destpêkê di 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 sedsala ijdeha de bû dest pê kir. Bi dû wî de hinek dî jî hatin. Em ne ser vana yê gib ecnebî yanî bi zimanê biyanî nivîsandin Rêzimana kurdî. Em li ser rêzimanên ê bi zimanê kurdî hatine nivîsîn. Yekem kes bi rastî berî tema li Qafqasya jî hebû lê ema ya herî berbelav bû a Celadet Bedirxan e. Yanî wî di Hawarê de nivîsand. Hawar jî tedî di di qonax tê de ne. Qonaxa pêşî ji 1932 a dest pê kir, pazdehê Gulanê, heta hawara 26 yanî jimara yekê di 32 a de bû û jimara berdewam kir heta jimara 26 di hijdehê Tebaxa 1935 a de. Di vir de sekiniye hawar jimara 27 di sala 1941 di pazdehê Nîsanê de dest bi belavkirinê bi weşanê kiriye. Heta hawar ji gihaye 57 yanî ji 27 gihaye 57 ji xwe evaya bi temamî bû bi zimanê kurdî qonaxa pêşiya ewil hem latî hem latînî bû û hem jî bi erebî bû. Di qonaxa duwem de hemû bû bi kurdî jimara 27 heya digihê 57. Di pazdehê Tebaxa 1943 de radiwestê hawar. Em dixwazin di vir de çi yanî gramêra ku Celadet Bedirxan belav kir di qonaxa duwa de bû yanî di jimara 27 di 41 de 1941 de hate weşandin. Jimarên wêne jî yanî meselen em dibînin 27, 28 yanî di berdewam kiriye di 40, 42 meselen 41 nîne yanî di hin jimar de 36 de nehatiye di 43 de jimar jimar 44, 45, 46, 47, 48 49 de nîne di pêncihî de hatiye 51, 52 a de nehatiye 53 û 54. Yanî 55 û 6 û 7 de jî nehatiye tiştek. Di vir de bi rastî wek dibê Celadet Bedirxan yanî wek dibê tebabek nivîsandiye di rêziman de bes bi dawî nexistiye yanî gelek mijar tê de kêm bûn. Vê dawiyê wî di wîna û lîsko ew nav yekî dît yekî biyanî yanî tev de yek bi zimanê Fransî derxistin ev di sala 1970 de ewaya tê de. Bi temamî yanî wek dibê mijarê ziman bes bi zimanê frensî bû. Ama ji me re giring bi zimanê kurdî ye ji ber ku ji me re jî çi alî tê de aliyê peyvên têrmên rêziman yanî têrmên rêziman. Tiştekî dîtir heye di vir de em divê em bêjin Doktor Kamîran Bedirxan birayê Celadet Bedirxan e. Ew wîna di 34 de di sala 1934 de efwan na 1938 de 1938 de pirtûkek bi navê Xwendina Kurdî belav kiriye ku di vê pirtûkê de beşek bi navê Bingehên ya Bingehîne hatiye, Bingehîna Zimanê Kurdî tê de belav kiriye. Di vir de jî bi rastî birek ji têrmên rêzimanê Kurdî nivîsiye Celadet Bedirxan yanî Kamîran Bedirxan. Yanî di vir de em dikarin bêjin yanî yanî wek destpêka di termînolojiya rêziman de Kamîran yanî wî jî roleke baş tê de leyîstiye yanî em ji bîr nekin. Lê eme têrmên Celadet Bedirxan bi rastî pirtir yanî hinkînan wek dibê nav û deng dan. Yên yên Kamîran eger me amade kiribin me dixwest ez hinka ji ê wî wela li vir nehatiye. Ez dikarim paşê em ser ê wî jê nekê bisekinin. Bes ê Celadet Bedirxan ji ber ku bêhtir yanî cihê xwe girtin û hin ji wana jî ê yê Kamîran bikar aniye Celadet Bedirxan yanî çend têrim. Ji têrmên Celadet Bedirxan teban ne hemû yanî cih yanî hin ji wana cih negirtin. Wek ana meselen peyva pronav, pronav ji ya îngilîzî pronoun beşek ji yanî pro ji wir hatiye û pronoun, noun ji xwe di îngilîzî de di ewropî de ew jî nav e yanî zimanê kurdî jî û yê wek dibê îngilîzî jî di vir de yek e. Wî bi gotina pruna yanî pronav bi kar aniye. Vê dawiyê di cênav bi kar hat. Di rêzimanên nû de cênav bêhtir cê xwe girtiye. Yanî hin carna hin dibê cênav kin dibê cihnav hin dibê yanî ev jî ji ber ku standerkirina têrmên zimanê kurdî nîne ev ev problem heye bi rastî. Problemeke Yanî gerek çareser bibe. Ev jî vedigerê li ser wek dibê hêzên zimannasiya kurdî û hêzên siyasî jî divê xwe bidin ber yanî awakî wiha gi terminolojiya kurdî bi taybetî di di rêziman û zimannasiyê de gereke bibe yek ji ber ku gelek peyv çêbûne yanî di Ji ber ku ana bi dû Celadet Bedirxan de em ê hineke dî jî ser hineke dî jî rawestin. Yek jê Reşîdê Kurd e, yek jê Qenatê Kurdo ye, yek jê Cegerxwîn bi xwe di rêziman de nivîsiye. Lê ema ka heta kîjan radeyê yanî bi ser ketine ka kîjan yanî ev jî Dimîne yanî hin car meselen yek peyvekê dinivîsênê têrmekî didênê ne şert e ew têrim yanî belav bibe bes têrmin hene belav dibin hin hene gelkî belav nabin yanî evna jî cihê lêkolînê ye bi rastî yek ne heme bes mesela weşan û belavkirinê tenê ye yanî hin peyvên nerast nedirust belav bûne. Yanî peyvên ne dirust gelek belav bûne. Bes ev belavkirin jî çi di di navendeke yanî wesetekî ne ne zimannas e. Yanî çilo peyvê dibînê wê peyvê ew jî ezber dike. Û ev jî şeşiyeke mezin e. Yanî yanî êg di mesela ziman de bi taybet wergê Wergêrên zimanê kurdî yanî yê ku zimanê beyanî dikin zimanê kurdî divê gelekî haya wa ji têrim hebê yanî ji ber ku têrim roleke yanî giring dileyîzê di têgehên yên zanyarî de. Yanî me wê rojê meselen di erebî de wilo me me gotarek dît yanî wergerandî bi kurdî meselen el fi'l el îctîmaî hatibû bi erebî wî danîbû çalakî, çalakiya civakî. Çalakî neşatek e, neşat bi îngilîzî dibê active. Bes yanî fi'l di vir de çênabê tu wergirênî activity ji ber ku activity ew neşateke siyasî ye, neşateke civakî başqe ye. Yanî çi têgehekî wêne ne weke el fi'l el îctîmaî. Yanî ev meseleyên hene bi rastî yanî divê wek dibê yanî wergêr ha ji van mesela girkiya bê ji bîr nekin rewşenbîriya wergêr divê mirovekî rewşenbîr jî yanî çi gelek pirtûk xwendibin di meselen ez ê ji sosyolojî yanî ilmil îctîma ez ê wergerênim kurdî civaknasiyê divê min gelek kitêb xwendibin di civaknasiyê de. Çi têgeha el-fi'l el-îctîmaî û-neşat el-îctîmaî çi yanî ciyawazî wek dibê ferq navbera wan de heye divê wergêr ev tiştê hanê kê xweşik yanî zanibê da karibê peyveke li gor wî têgehî yanî danê ji ber ku di vir de eger em ne yanî di wergêranê de Eger wergêran şaş bê zimanê kurdî jî pê re têk dişê yanî xira dibê. Alim nema zanin kî ev çi ye û ev ha çi ye va yanî ev meselên hanê gelkî giring in yanî. Em jî di vir de erê em behsa yanî rêziman dikin rêziman jî ji ber wilo jî rêziman bi rastî pêwistî bi têrmên durist heye karibin cihê xwe bigirin. Divê têrmin ne yek yanî Peyvek ji du têgeha re bê, yanî ev jî çêne dibê her têgehekî rêzimanî ya têgehekî zanyarî peyveke taybet jê re hebê ku cuda bê ji peyvên dîtir de yek zanibê û ev ev peyv ya vî têgehê ye, peyva dîtir ya têgehekî dî ye. Bi vî rengî de yanî peyvên yên heta yên giştî yên am jî meselen Cudabûn navbera we de heye lê di yê giştî de çi heye tiştik heye jêr dibe hevwate. Yanî hevwate yanî bi îngilîzî dibe synonym ew synonomî ye teraduf meselen di erebî de yanî muradif ev ev çilo çêbûye ev ev jî encama Zarên şêwezarên kurdî ye û ev zehêm em em di vê meselê de di zimanê giştî de tiştekî zengînî ye, dewlemendî ye ji ziman re hev wate hebê. Lê di termînolojî de mesele yanî kêşe ne wilo ye, çê nabê. Termînolojî tiştek e û zimanê giştî tiştekî dî ye yanî. Ji lewma jî em dibînin yanî di peyvên ziman di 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 ferhenga giştî de çiqas hebin baş e bi rastî yanî ev ya jî komkirinek mezin jêr divê yanî ku karekî baş jêr divê hê jî gelek peyvên kurdî hene di zimanê kurdî de nehatine komkirin ev jî karekî yanî bi rastî Li gundayek bigerê nav xelkê divê miro meselen di beşê nav koçera de hin car min gelek peyvên yanî nû didîtin ku dêmaniya yanî xelkê ne koçer ew peyv nizanîbûn yan ji bîra wa çûbû yan ji ber ku gelek peyv dimirin yanî bi sala re dimirin yanî bi taybetî çiqas îxtiyarên me yanî diçin gelek peyv jî bi wa re diçin yanî ev jî divê rewşenbîr gerek van peyva kom bikin binivîsênin di wan peyva meselen di govara de belav bikin di gelek govara de belav bikin ev jî gerek merkezek navendeke taybet Bi ferheng hebê, bi ferhengnasiyê, ferhengnivîsînê hebê ji bo ku çi yanî cihekî bi taybetî dîjîtal çiqas kom bikê baştir e. Wan peyva bi vê hêza henê bêxê nav wergêranê de wergêrana kurmancî jî di Google de yê xurt bê. Yanî niha yanî li gor dîtina me di. Meselen zimanê îngilîzî, fransî, rûsî, erebî wergêrana wa pa baş e hinekî ya ya kurmancî gelkî lawaz e. Yanî hin car mirov dixwînî mirov nizanî ev çi dibêje yanî ev ev çilo yanî di navbera wê û ya erebî de ya ya îngilîzî de yanî têkistekê îngilîzî tu têxî kurmancî di riya Google de ziman yanî tu fêm nakî tu nizanî çi dibêje ev yanî tu jê fêm nakî çênabe divê çi têkistê tê wergerandin divê meselen tê wergerandin kurdî divê Kurd jê fêm bikin, meselen zarê kurmancî kurmanc jê fêm bikin. Yanî em ji ber ku em di mesela zarê kurmancî de diştexilin, yanî divê ev mesela ha jî yanî bi rastî divê pêş bikeve. Yanî hineke çilo ferhengek dane Google di demekê de Ew û nema bi ser ketine wek yanî divê yek di vê meselê de ya hinekî dîse tim lê vegerê tim ferhenga wêna wek divê yanî dewlemendtir bikê da karibê bê wek divê wergêraneke spehî û taze û wek divê dirust bidê. Em werin ser rêzimana Celadet Bedirxan, bi rastî wekû yekem kes yanî di rêzimana kurmancî de yanî bi zimanê kurmancî nivîsandiye yanî Celadet Bedirxan e. Berî wî ne hin tiştin hebûn li Qefqas ema ne ew na jî ew negame yanî li vê dê kesekî heta niha jî Ez yek ji wan kesê ez yekî pirtûkê rêziman ez çiqas bibînim ez dihewênim ez ez lê min çiqa pirsî min nedîtî yanî nehat hebûn lê em nehatina van dera. Ji ber wilo em Celadet Bedirxan bi rastî di vê meselê de roleke girîng leyîstiye. Rast e hin hin têrmên wî cih negirtin ev ne tiştekî siruştî ye. Yanî tiştekî xweristî ye, yanî tebîî ye. Ne her yan ne hemû peyv cihê xwe digirin. Hin peyv belkî şaş jî hebin. Yanî mirovekî gelek şiwelî gelek kar kir yê hin şaşî jî tê de hebin. Ev şaşiyên ha jî yanî mirov wana serrast bike bes dîse dimêne yanî qîmetekî mezin bo Celadet Bedirxan roleke dîrokî leyîst. Ji ber ku di wê demê de kesî nizanîbû bi kurmancî ne bixwîne ne binivîsîne. Yanî divê em zanibin vî mirovî kengî nivîsandiye û ew dema hanekê bi vî awayî nivîsandiye gelekî pêş bû. Mirovekî gelekî li pêş bû bi rastî. Yanî çilo meselen bîra têr in bîriye. Yanî yekî dîtir bi di qirnê Di qirnê hevdeha de bû ew rêzimana erebî, rêzimana erebî bi kurdî nivîsandiye navîne wekî dike nehat bîra min wela. A Elî Termaxî. Elî Termaxî nivîsand têrmê erebî nivîsandin yanî bi têrmê hem şîroveya zimanê erebî ye lê ema bi zimanê kurdî ji ber ku şîrove dike gereke têrm jî bi kurdî çêkiribane yanî wek min li ser xwendiye yanî bi têrmên erebî bi kar aniye lê ema wek pexşaneke kurdî yanî nivîsandiye ev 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 yanî alî tê de heye. Em werin meselen li ser dîsa em vegerin Celadet Bedirxan peyvin wek ane daçek yanî em nizanin ev daçek çi ye yanî te dî hemberî preposition bi îngilîzî bi erebî hurûf cer yaw ka çek daçek çi peywendî wek têgeh ji ber ku em ji bîr nekin çi Çi têrim heye, divê nêzîkî wê wateyê bê, ew wate bi awakî çi yekser çi ne yekser yanî ya bi awakî meselen hin car wek dibê mîtafor yanî mecaz bi kar bênê. Ê ev daçek yanî ez tiştekî wisa tê de nabînim yanî nû çek yanî tê Tê cil çekê çekê mirova û çek jî tê arms yanî sîlah jî di îngilîzî de di kurdî çek yanî di kurdî de nizanim yanî ev da çek. Belkî peyveke yanî bi awakî çilo nêzîkî wê ye willa yê min bi xwe min niza ez min ez tênegihiştim. Hin car meselen dengdar û dengdêr yanî xweş e eva ya bi rastî. Dengdar yanî çi muqabilî çi konsonantê di îngilîzî de konsonant dengên konsonant ereba kir Sewakin, kirin dûvra, kirin samit navê wê ne. Samit, sakin, ewil sakin û hereke bi kar anîn. Cela de dengdêr kir vowels. Xweş e nû deng didêrê, dengdar her bi deng e yanî. Hinekî dîtir hatin danîn nû samit bêdeng. Ê çi nabê mane navê wî bi xwe deng e yanî divê deng bê. Yanî deng yanî ji ber ku îngilîzîyan divê yanî consonant sound sound yanî deng. Çi nabê bê deng yanî yanî ev hat li gorî ya erebî yanî samit çi yanî çi nabê yanî têgeh bi navekî şaş tê bikaranîn. Gelî guhdêra Em bi rastî di di xelekên ê bi ên werê de jî em ê li ser rêzimanên destpêkê di zimanê kurdî de em ê behs bikin. Ez bi hêvî me ku we sûd girtibê ji vê xelekê. Heta xelekek dîtir mijareke nû hûn timam di xêr û xweşiyê de bimênin.